Hemberî îxanete, hemberî dagirkeriyê, li hemberî zulmê şerkirin ancak em şehîdê xwe ser bikevîn. Em doza wan bimeşênîn, em doza wan rêve bibîn. Bi navê malbata şehîdan em wî sözê didîn, heta xeyalên wan cih neyên em ê doza wan bişopênîn, em ê pê rêya wan de bimeşîn. Dîsa em dibêjîn hûn gelek xêr hatin serî de şexsê xwînrêj de tevahî şehîdên Kurdistanê bîtênîn, em dibêjin serê serokatî, serê hevalên we, serê gelî gelî welatparêz wargeha şehîd Rostem Cûdî Soxvet nîsa seranser çavan hatin.